Ji Rojavayê Kurdistanê ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên me bi xelekekî nû ji bernameya Parastina Jiyanê em li pêşberî we ne. Mijara xeleka me yê vê carê jî derbarê rêxistina Sara ye. Lê berî em dest bi mijara xeleke xwe bikin em bi hevdira li dosyeyê temaşe bikin. Destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re ji bo parastina jinan ji tundiyê gelek rêxistin û dezgeh hatin avakirin. Yek ji van rêxistinan Rêxistina Sara ye. Rêxistina Sara ya li dijî tundiya li ser jinê têdikuşe, di yekê Tîrmeha 2013 de ji aliyê komek mamosteyên jin ên Rojavayê Kurdistanê ve dest bi xebatê kir. Her wiha Rêxistina Sara ji bo pirsgirêkên jinan yên di nava civakê de çareser bike, li dijî her cure tundiya li ser jinê têbikuşe û jinan ji bo bidestxistina mafên xwe perwerde dike. Wekî tê zanîn jî Rêxistina Sara ji şeş komîteyan pêk tê, wekî Komîteya Darayî, Komîteya Diplomasî, Komîteya Ragihandinê, Komîteya Perwerdeyê, Komîteya Projeyan û Komîteya Maf û Şopandinê pêk tê. Her wiha ji bo pêşwazîkirina jinan û çareserkirina pirsgirêkên wan li gelek bajar û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rêxistina Sara navendên xwe ava kirin. Wekî tê zanîn jî Rêxistina Sara yek ji destkeftiyên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku zêdetirî 11 sal in ji bo azadî, wekhevî û edaletê têdikuşe. Belê temaşevanên me, em bi hev re derbasî nava gel bibin, her wiha nerînên wan derbarê rêxistina Sara de bigirin dest, ka bi me re bin. Merheba. Hela hela, serçava tu sax bî heval, çawa ne? Baş in, sax bî, em te nas bikin. Mizgîn Îsa. Serçava heval Mizgîn, te dî li dijî jinê gelek êrîş hene. Ji bo li hemberî va êrîşa bisekinin rêxistina Sara derketiye. Kar û xebatê rêxistina Sara tu çawa dibînî? Bi Xwedê em wa dibînin alîkar in bi bi jinê re û karê wan ê serkeftî ye û em spasiya wan dikin. Qediyê jinê hil dikin tu çawa dibînî? A rast e gelek qediya û bi rêxistinî bi ser wan de diçin û serkeftî derbas dikin. Belê spas dikim saet xweş. Hela. Merheba Yadê. Hela serçava hela zikoy la tu sax be mam baş bin. Baş in Yadê sax bî em te nas bikin. Navê min Hindirîn Mihemed Selîm e. Ser çava Yadê. Yadê ji bo em bêjin tundiya li ser jinê kêm bibe, êrîş kêm bibin, Munezama Sara kar û xebat dike. Tu karê wan çawa dibînî? Wela min ji karê wan re em dibêjin serkeftinê ji karê wan re. Munezameke gelkî baş e. Ji bo mafê parastina jinê dikin û alîkariya munezamê jî yanî bi jinan re dikin. Em gelkî karê wan baş dibînin û em serkeftinê ji karê wan re dixwazin. Belê Yadê spas dikin. Saet xweş. Merheba xalo. Merheba ana ser çava sabi. Em te nas bikin? Mamosta Abdulwahab. Ser çava xalo. Sabi ana Xalo îro ji bo tundiya li ser jinê kêm bibe rêxistina Sara heye. Piştgirtiya jinê dike. Tu vê rêxistinê çawa dibînî kar û xebatê wan? Çi rêxistina hebê ku tundiya ser jinê re kê kêfa me jê re tê em jî em pê re ne em pê re amade ne alîkar bin tiştekî gelkî baş e. Yanî karê wan tu çawa dibînî? Çi rêxistina Sara an xeyr Sara wextê tundî li hember jinê re bê, tundî li hember civakê de re bê. Belê xalo, spas dikim. Saet xweş. Ahlan ve sahlan. Belê temaşevanên me, piştî me bi hevdira li dosyeyê temaşe kir, her wiha nerînên gel derbarê rêxistina Sara de girt dest, lê ji bo bitirîn em ji nêz va rêxistina Sara nas bikin, a nihanî em li navenda wan in, her wiha li gel me rêvebera rêxistina Sara Arzu Temo mîvana bernamaya me ye, tu bi xêr hatî mamoste. Spas. Çawa yî? Spas, sax bî. Mamoste wekî em dizanin rêxistina Sara 2013 an hat avakirin. Gelo zehme em bêjin sedema avabûna vê rêxistinê çi bû di nava şoreşê de her wiha zor û zehmetên destpêkê de we dîtin çi bûn? Ji xwe wek ku dizanin destpêka aloziya Sûrî ku dest pê kir gelek fela yanî fewda çêbûn di hundirê herêmê de. Gelek fesailê îrhabî derbasî vê herêmê bûn. Tecawizkirin gelek çêbû, îxtîsab gelek çêbû, zewaca bi temenê biçûk gelek çêbû, destdirêjayî gelek çêbû. Em jî wek mamosteyên dibistana, em wek heft heşt mamoste em li hev civiyan. Bi rastî me got gerekî em çareserîkê ji bo va jinan, ev jinên ku zewa li hemû va rengê tundiyê de derbas bin, em çareserîkê ji wan bibînin. Em teban piştî ku me em li hev civiyan, em gelekî dîraset kir, em çawa bikin, me got em ê munezemakî, em ê rêxistinekî ava bikin. Li hemberî vê şidetê derkevin. E, em li hemberî vê şideta han derkevin, ev şideta ku li hemberî hemî jina derdikevin, em ji bo em bibin bersivik ji bo vê tundiya han, em ê tiştekî bikin ji bo va jina. Me me Munezema Sara ava kir, ji xwe Munezema Sara yekê meha hefta 2013 de hav ava kirin. Hedefa wêna em em hemû hemberî hemû rengê tundiyê em derkevin û em ji tundiyê re bêjin na û em va jina em biparêzin ji hemû rengê tundiyê. Ji xwe destpêkê ji xwe em heft heşt jin bûn. Me bi derfetê herî kêm, bi derfetê herî yanî gelkî kêm bûn. Me me navendek vekir, merkezek vekir. Me teban me bernamicê xwe danîn. Li wê dekê yanî bi rastî destpêka vekirina Munezema Sara gelek zehmetî jî me kişandin. Zehmetî gelek hebûn, neqebûlkirina gelek kesên yên ku zihniyeta wan a zikorî bû, neqebûlkirina wan a di heta sloganê ku me digotin, meselen di hemberî di kuştina jina ev sloganê me, meselen hemlê ku em pê ve radibûn destpêkê neqebûlkirinik hebû. Ema piştî ku bi rastî kar û xebatê me bi sala ket û gelek jinê ku li tundiyê rast dihatin hemî hêdî xwe li me digirtin, hêdî yanî kar û xebatê me baş hatin meşandin. Belê mamoste Arzu, te anî ziman jî yek ji armancan derketina li hemberî şidetê bû. Di nava sîstema hundirîn ya rêxistina we de gelek armanc hene. Gelo sedema em bêjin armancê rêxistina Sara tu karibî ji me re hinkî behsê bikî? Nihaka armancê me, hedefê me ji xwe wek hevîn deqeba her du cinsa de. Avakirina civatekê bê tundî, civatekî wekheviyê. Civatekî ku mafê jinê biparêze, heqê jinê biparêze hedefa me. Hedefa me ne esasî îşyarkirina jinê. Tew'iya jinê bi riya semînera, bi riya werşata de, werşatê got çê dibû jî hundirê hundirê Munezema Sara de bûn. Fêrkirina jina, naskirina jina ji qanûnê jina re. Ji ber 2013 de Rêveberiya Xweser wek qanûnê jinê derxistin. Gelekî jin qanûn nas nedikirin. Hêdî me qanûnê wa bi wa didan naskirin. Îşyarkirina jinê di riya semînera de bû, di riya semînera de bû, di hundirê mala de, tensîq bi komînar dibû, derdorî bajar, bi taybet menatiqê pêkhatiyê me nîn ereb, yê ku bûyerê kuştinê gelek çêdibûn di binê nava şeref û namûsê de, zewaca bi temenê biçûk, îxtîsab, tundî, gelekî evana di hundirê civaka me de Yanî bi rengekî gelekî beriya şoreş dest pê kir, gelek dihat bikaranîn. Ji ber wilo wek em nikaribin em vê tundiya han ji kokê jî rakin, em hinkî sînora jêr deynin bi rastî di riya meselen qanûna de, di riya îşyarkirina, di riya semînera de, di riya werşatên di hundirê munezemê de fêrkirina jina û naskirina jina ji qanûnê wê re ê ku wê diparêze ji hemû rengê tundiyê. Belê mamoste te anî ziman jî tensîq te got yanî me bi komîna re dikir. Gelo têkiliyên we em bêjin bi saziyên jinan yên din re wek Mala Jin, wek Kongra Star her wiha Edaleta Jin re heye an yanî ger têkilî heye bi çi rengî tê birêvebirin? Belê ehnakê weqatê her jinik gol tundiyê rastê heger întîhar be, xwekuştin be, heger kuştin be, heger zewaca bi temenê biçûç bike, heger Pirjinî bi tensîq heye bi mala jinê re heye, bi destaya jin re heye. Ji ber çi nihaka wek Munezema Sara nihaka mala parastinê girêdayî me bi taybet tune. Mala parastinê girêdayî destaya jin. Meselen gelekî jin li tundiyê rastên li tehdîdkirinê, tehdîdkirina qetlê meselen ji alî milê malbatê ve ji alî milê zilam de hêdî ew ew jina ku xwe li me digire tê munezema me. Em li vê dekê tensîq mala jinêr dikirin, jinik rewşa wê wilo wilo ye, tensîqê bi heya jinêr dikin ji bo mala parastinê, em teslîmî mala parastinê bikin. Ev jina han teb'an piştî em wêna teslîmî heyê dikin, dikevin mala parastinê. Hêdî bi nîqaş bi malbata wê re, bi hevjinê wê re meselen heta heger hinek pirsgirêkên meselen henin mezin û henin biçûk rastî. Meselen gelek pirsgirêk bi riya silhê çêdibibe, bi malbatê, bi danûstandinê de, bi nîqaşê de. Piştî wêna teahud ji malbat tê standin. Em meselen ev jina han got em teslîmî wa bikin, meselen vê jinê nekujin, di riya mehkemê de yanî qismê tenfîzê de teahudkî ser xwe datîne. Ino ev jina han got çi pê bê ez mesûl im û ez mesûliyetê datînim. Yanî çi saziyê jina hebin meselen munezematê yên mehellî jî henin yanî gelek cara bûyerê çêdibin meselen ji bo beyanata em bixwînin meselen kuştina jina em tensîqê me bi hemû meselen ev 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 munezematê ê ku kar û xebat ji bo tundiyê dijî jinê em tensîqa xwe têkiliyê me bi war heye beyanê me mişterek in beyan tên xwendin bi van wek wek meselen munezema Qaîdat-i Selam, munezema Şawîşka evana jî di berdarê tundiya ber jinê de kar û xebat dikin tensîqê me bi wan jî re hene. Têkiliyên wan bêjin bi rêxistinên din ê jinan ê cîhanê re jî hene gelo? Hinakê gelek cara nihaka munezematên yên mafê jinê diparêzin ê di nav dewletên nav cîhanî de gelek ziyaratê wajmar çêbûne, gelek tên meselen halatê ku me wesiqandinin, meselen ihsaatê ku em çêdikin her şeş meha carekî ew her sal ev jinana gelekî ziyaretê me dikin, meselen dibêjin hala meselen halatê kuştinê kêm bûne, zêde bûne, têkiliyê me gelekî bi va bi va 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 jinar henin, jinên nav cîhanî, jinên meselen yên herêmî ê iqlîmî, meselen gelek jin meselen nihaka têkiliyê me bi Yemen re, bi Misir re her jinê li wê dekê xwe digînin me, dibêjin meselen em li tundiyê rast tên, hal û rewşa me halo ye halo ye meselen em muheded in, em di malekê de nin, em nikarin derkevin heta a heta em ka xwe digînin mehakimê Misir wê yanî wê sala beriya sê sal jî jinikek qeydkirî bû têkiliyê bi me re çêbûn heta me xwe giyand di rêya telîfonê de me xwe giyand mehkemeyên Misirê me gotin Meselen di filan taxê de filan jin, filan kes yanî her kes jî dixwaze em firekî li li herêmê wa vekin, li bajarê wa vekin yanî dibînin eno ev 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 munezeme kar û xebatekî dike jinê diparêze ji hemû rengê tundiyê. Belê mamoste kar û xebatê we li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hûn çawa dimeşînin? Ji xwe destpêkên haka wek hûn dizanin navenda ya li Qamişlo navenda merkezî ye Bakur û Rojhelatê Sûriyê. Ofîstekî me li Kobanê heye, li Sirrînê heye, li Eyn Îsa heye, li Heleb heye, li Hesekê heye. Endam hatine eyarkirin di muxeyemata de meselen muxeyemê Waşokanî, Serêkaniyê, muxeyemê Newrozê Ji ber tu zani ew cê penaberayê muxeyemat in, gelek destdirêjayî li wan muxeyemata çêdibin û ahnakê jî ji xwe me li Iqlîmê Feratê bi taybet li Reqayê em nihaka em me navendek xwe girtî em dicehizînin ji niha û heta sê meh de îstiftahya wê ye. Ji ber jin gelek dihatin kuştin li Iqlîmê Feratê li wê de. Piştî dihatin kuştin bi navê întîharê dihatin veşartin. Eno eno hatine. Xwe întîhar kiriye. Xwe întîhar kiriye. Wek Tecemû Zenûbiya jî li wê dekê heye. Yanî bangewaziya wêna ji Munezema Sarar hebû. Eno Munezema Sara jî bê firekî li va li vê qehrêmê veke ji bo va bûyerê ku çêdibin gelek jin jî li wê dekê tên tecawizkirin, zewaca bi temenê biçûk, pir jinîn, kuştina jina di binê navê şeref û namûsê de Rexmê qanûnê rêveberiya xweser eno jina jina ku bê kuştin di binê navê şeref û namûsê tune yê yanî wek dibê hesibê cerîmey kamîletir erkanê rexmê wilo jî heta niha li herêmê Firatê di binê navê şeref û namûsê de jin tên kuştin. Belê mamoste Arzo, di nava rêxistina Sara de komîteyên we hene, em bêjin wek komîteya şopandin be, ragihandin be, herwiha komîteya perwerdehê ye û wekî dîtirê jî hene. Lê di nava komîteyên we de komîteya projeye heye. Tu dikaribî hinekî ji me re behsa vê komîteyê bikî, gelo projeyên bi çi rengî dide pêşiya xwe ji bona jinan? Ji xwe wek ku dizanin yanî ji xwe komîteyê me henin, komîte mekteba qanûnî heye, şopandina li jina şopandina tundiya jina heye, a perwerdê heye, îlam û arşîv jî heye û maliyê jî heye û a. Meşarîa jî heye, proja heye. Taban a meşarîa em çawa jinên ku bi hewceyî meselen jinên ku bê muîl bin, jinên ku bê kes bin meselen li bi taybet li ê muxeyemata li kampa gelek em projeyê heger piçûk bin em projeyê xwe em yanî em dinivsînin. Em bi rastî jî ji xwe du proje jî me ji destpêkê Munezema Sara hat vekirin. Proje bi Munezema NPA ev munezemekî duwelî bû me heşt meha pêr kar kir û munezema UPP jî îtalî bû ew jî kar û xebatê wê di nava kampa de bûm me projeyê xwe bi wî jî re me me teqrîben mehek bû û niha jî projeyê me jî em hazir dikin ev jinên ku meşrûên piçûk meselen me werşatên dirûtinên meselen gelek jên meselen cihên gon heywan tên xwedîkirin, ev jinana gelekî pêwîstîn va meşrûa jî, ev meşrûê xwe jî me hemû çik amade kirine, me hazir kirine, em ê em em dişînin teb'an cîhetê me'nî ê di nav jinê cîhanî de ku muwafeqê bidin me, ku bi me re arîkar bin, em karibin em va jina em va jina em wa demc bikin, jinik ger jinik jê gelekî wek di înîzal û îktîab di hundirê malê de pêr çêbûyî, em wa jina jî tefîl bikin di nava civakê de, em wa demic bikin ji bo têkevin nav kar û xebatikê de wek wek bêjin em bêjin aborî azadiya aboriya jinê got jin ya azad aboriya xwe û azad bû teb'an heta destê wêna em daîmen dibêjin em dibêjin hetanî jin got destê wêna Di bêrîka zilam de be ew jin ne azad e. Ji ber wilo em gelekî projê ê aborî ji bo arîkarî ji jina re meselen jinên ku bê kar bin, bê emel bin em tewfîr firas emel jî em ji wa re em ji wa jinar jî re dibînin ew jina ew jin jî ku ji bo wek îstiqlalekî îqtîsadî jî pêr çê bibe em kar arîkar in bi wê jina han re projeyê me hemû ji bo îstiqlaleya îqtîsadî ji jinê re em Belê dikin. mamoste ev projeyên we em bêjin we li kê kîjan devera yanî dane pêş e? Niha ka têkiliyê me bi jinê ji dev re hene gelek jin Belê. li Elmanya meselen li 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 Elmanya meselen li Swêsra têkiliyê me bi war hene û danûstandinên me bi war henin ser riya zoom yanî gelekî online em têkiliyê me bi war henin em meselen Jin in henin bi hacetê vî tiştî ne, vî karî nin, ev proja me wilo ye wilo ye, em li bende wan heta erînî bibe, heta okê bê meselen ew bi me re arîkar bin. Tu zanî yanî rewşa Rojava çawa ye, daîmen û heta ahnakê de em dixwazin em jinê azad bikin ema tu dibîne teya heta niha ka teyarê museyer li her li her jinîkî ku pêşenga civakê be ku civakê bi rê ve dibe tê yanî tê îstihdafkirin yanî penaberî heta niha herêmê me tê dagirkirin yanî kî li vê dekê ê ku gelekî te'delwatê jin û zarok gelek te'delwatê di vê ber ku dewleta Tirkî ya dagirker heta ahnakê wek hûn dizanin jinê îstihdaf dike penaberî çêdibe herêmê me heme hatin dagirkirin ji alî milê dewleta Tirk de. Mamoste te anî ziman jî yanî em bêjin di rewşekî şer de rêxistinekî bi vî rengî di nava kar û xebatê de rêk û pêk be gelek zehmetiyan dibîne. Di nava rêxistina we de di nava kar û xebatê we de gelo zehmetiyên we re derbas bûn çi ne heya roja îro em bêjin? Belê. Bi rastî yanî wek di alî milê kuştina jina de, di alî milê mehkemê de, Li wê dekê ji xwe wek bêjin Meclisa Teşrîî wek maf da Munezema Sara Berg û Munezema Sara munezemakî jin e sivîl e di nava civakê di kar û xebat dike yanî misteqil e ti girêdanê wêna bi siltatê mehelî re tune ne bi serê xwe ye yanî ew ark da me ku inu em kuştina jinan tecawizkirin meselen zewaca bi temenê biçûçik pirjinîn tundiya li ser jinê wek em terefik bin di vê dozê de. Bi rastî em terefik in di va doza de, di hundirê mehkemê de. Neqebilkirina parêzerê got hundirê mehkemê de bi di celsata di weqatê celsatê vana va va bûyerê han vê tundiya han çêdibûn. Em terefik in, ji xwe em terefik in, terefekî am in yanî wek me wek niyabê ye yanî wek dawa me nayê isqatkirin wek dawê dawa şexsî ku atê isqatkirin dawa me îdîaa me berdewam e heta dawiyê ê neqebûlkirin ji alî parêzera de yanî carna jê gelekî tehediyat Me di wir di gelek êş kişandin. Yanî carna digotin digot hegir munezema Sara di celseyê de hazir bin, em celseyê de em ê celseyê bixadirînin. Bi taybet rastî ê me jî yanî me jî cewaba me bersiva me jî me digot gerekî em û we pev re arîkar bin, em û wek parêzera em arîkar bin pev re em heqîqetekê derxin. Heqîqeta vê kuştinê kî kesê ku hati ev kesê ku ev jin kuştinin gerekî cezayê xwe Yê cezayê xwe bixwe ji bo yanî edaleta civakê bi rê ve hebe. Em dixwazin ino wek edalet mecra xwe bistîne edaleta civakî zanibin em pev re arîkar bin em jî destek bin ji we re heta me wa iqna kir heta ew yanî parêzer çawa ino ew wek me dihesibandin ino em xesm bikin ji wa re di wê celsa han de neqebûlkirin. Neqebûlkirin yê malbatê yên ku jin kuştine meselen. Yê qatil, neq malbata yê qatil yanî weqatê em pêşiya hey'a mehkemeyê disekinîn, meselen me muzekere diqedimandin, me me pirsê me hebûn ji ê muttehem re wek dibêjin ew ê neqebûlkirina malbatê ê muttehema digot munezema Sara yanî li vê dekê çi dike? Me muhamî girtine va muhamî hazir in neqebûlkirin. Lê îro roj bi rastî ew salê ewil zehmetî bûn. Bes piştî Piştî munezema Sara yanî bi rastî ev dozên kuştinê bi taybet yanî dozê kuştinê gelekî sedak da, dengik da, heqîqetik derxist. Em nihaka dibînin rexmê muhamî jî parêzer jî girtine ew bi xwe malbat bi xwe jî tên wek şekwakî resmî li munezemê diqedimînin. Hêdî ew parêzer bi xwe dibêjin dibêjin gerekî munezema Sara jî Munezema Sara jî gerekî terefik bi dozê de. Ji ber karekî me karekî ûjdanî ye, karekî tewî ye. Em em dixwazin heqîqet daîmen heqîqetik derkeve. Her yekê ku cirmik kiribe, her yekî ku sûcik kiribe ew kes bê cezakirin. Gelek tişt carna parêzer wilo çavê xwe gelekî venakin heqîqetê gelekî dixwazin hem û hem yanî doz zû xilas be dozekî dil bendewa ye. Bi rastî wa dîtin ino em tim hedefê me wek dibêjin tewessuh bi tehqîq yanî daîmen û teb'an gava qerar jî derdikeve qerara mehkemê jî derdikeve yanî got qerarek biryarekî ne li gora civakê be biryarekî ne wek got civat ne heqanî be ji heqê me ye em îstinaf bikin em red bikin em te'm bikin ew jî ji heqê me ye ev tiştekî gelekî pîroz e yanî ji niv re destpêkê vê tehqîqê Dest pê dike ji bo heqîqetik jî derkeve bê holê kesik ne zelim e em em gelekî em me êş kişand bi rastî bes ehna roja îro em dibêjin naa ew êşa yanî yanî sîstemekî nû li kîja welatî çêbibe destpêkê îşkaliyat derdikevin destpêkê mesela neqebûlkirinik derdikevin heta hêdî ew nîzam ew sîstem hêdî hêdî Rûnê cihê xwe bigire. Mesela niha taybet qanûnê jinê destpêkê yanî me hemûçka dît red fi'lê ên zihniyetên zikûrî çawa bûn digotin alem ne yanî ji ji ber DAIŞ'ê direvin ê me mê ji ber qanûnê jinê baz din. Bes îro roj em dibînin weqatê meselen roja 25 mijdarê roja cîhanî ya dijî tundiya ser jinê meşê ku jin dimeşin em dibînin bi sedê zilama jî Tevlî me şame dibin û me destek jî dikin. Yanî bi rastî ev tiştekî yanî gavekî gavekî gelekî baş e ji weke ji munezema Sara re, ji rêxistina Sara re em dibînin tiştekî pîroz û weqatên hevalên mêr jî tevlî meşê me dibin. Hevalên dibê hevalên zilam jî sloganê ku em dibêjin ew jî dibêjin. Ev tiştekî cihê şehnaziyê ye û ji xwe karê me berdewam e. Karê me nasekine, hemlatê me berdewam in. Hemlatê me jî hemû çik işiyarkirina civatê, îstihdafa her du cinsa. Em ne bes jinê tenê yanî em işiyar bikin hem jin hem zilam qanûna nas bikin. Hêdî her yek mafê zilam jî bi hifiz û weson wek dibêjin û mafê jinê jî wekhevî em daîmen em dibêjin wekhevî ji bo em bigên civatekê civatekî demokratîk, civatekî bîtundî, civatekî her kes azatiya xwe bi xwe xwe biparêze, em wê civatê dixwazin. Li ber ku civatekî ku tundî tê hebe. Civatekî ku destdirêjayî tê de hebe, kuştina jina tê de hebe, şidet tê de hebe, ev civata han dihesibe civatekî mutexelif, civatekî di nava di nava rêxistinên cîhanê de ê mafê jinê diparêze ew ew civak nayê qebûlkirin. Em ava hedefê me avakirin civatekî bêtundî. Belê mamoste Arzu te di nava axaftinê xwe de jî anî ziman hinek guhertin. Lê em dixwazin hinekî bi berferehtirîn tu bêjî, piştî 11 sal têkoşîn gelo hevrokirin em bêjin, muqarne li gorî demên berê bikin ta roja îro di nava civakê de çi guhertin çêbûye zêdetir? Nihaka rast e, nihaka destpêkê û heta nihakê guhertinik çêbûye. Yanî weke ez bêjim ji te re çawa qenûn qanûn, zagonên jinê, yanî zagonên jinên serê 155 hatî tebqandin. Nihaka tu pirs bike tu bêjim Qanûne ya ya herî girîng meselan ya qanûna herî ku hatî tebqandin ji qanûna Rêveberiya Xweser kîjan qewanîn kîja binûd hatine tebqandin wê her kes te bêje qanûnê jin hat tebqandin binûdê wêna teb'an bi te dît ew qanûnê malbatî ew qanûnê malbatî nihaka teqrîben serê sedî 50 55 60 pêk hatiye her kes zane inu çawa inu ez vê ez vî sûcî bikim Wê ev qa eqûba me bi ev qa zê ceza bixwim. Ez bi alî milê meselen berdanê, nefeqa zaroka, heqê jinê gava bê berdan. Yanî civakê qanûn nas kirine û zanin inu sûcekî bikin wê çi qanûn ser wî bê tetbîqkirin. Civak qebûl kiriye bi rastî qanûn û û yanî em dibêjin di demê pêş de wê civak hemûçik wê ew hino hino ew zihniyet wê ew zihniyet Yanî wê bê bê guhertin. Em daîmen dibêjin em dê zihnî heyî gerekî em bikin. Em yanî tiştên esasî gerek zihniyet ew zihniyeta baba babiksalarî, ew adatûn teqalîd, ew muteqedatên eşairî evana civakê dibên guhertin. Ew ê civata me serkeftî bê. Her kes mafê xwe wê mafê xwedî mafê xwe bin. Tehda kesik Tecawiza kesekî nake, wê her kes bikên heqê xwe û mafê xwe. Belê mamoste em spasiya te dikin. Her wiha te îro demê xwe ji bo bernameya me veqetand spasiya te dikin. Gelek spas ji bo qenatê we jî îro go ez bûm mêvanê we gelek spas ji bo we jî. Spas xweş mamoste. Belê temaşevanên me bi vî rengî em gihîştin dawiya xeleke xwe heyanî xelekekî din ji bernameya parastina jiyanê bimînin di nava xêrê û xweşiyê de dem baş ji we re.